Peşengah Kevirên Hêja Neteweyê bi navê Kevirên Amedê Kevir-Nexşin hate lidarxistin. Peşengeh ji aliyê Müdîriyeta Perwerdehiyê û bi piştgiriya Ajansa Pêşketina Qaracadağê ve weka encama projeyekê hat amadekirin. Jin berê niha di kargehan de xwe hînî nexşên keviran kirin. Dan zanîn ku bi van kargehan hatiye armanjkirin ku bi beşdariya jin û ciwanan di hilberînê de zêde bikin û hunerên destan ên kevneşopî veguherînin nirxa aboriyê ye. Diyarbakır olgunlaşmada Ev peşengeha taybet ne tenê piştgirî dide beşdariya jinan. Di jiyana aborî de lê heman demî de weka modelekê pêşketina herêmî ye. Derdikeve pêş ku maddeyên xav veguherîne berhemên bi nirxek zêdekirina bilind. Em armanj dikin ku mirada çandî zindî bikin. Piştgiriye bidin karsaziyê. kattı. Biz bu taşları, işlediğimiz taşları kolye, küpe Direkt atsam. Jinên karsaz ku ji bajarê Toqat, Erzurum û Mêrdînê jî hatibûn beşdarî pêşengehê bûn. Sêwîranên orjînal ên ku bi destçêkirina kevirên nîv qîmet, ên kêm û ên di xwezayê de têne dîtin û dibin zêr û zêrên xemlandî têne çêkirin hatin nîşandan. Jin amaje pê dikin ku xwezaya xaqa Mezopotamyayê zor dewlemend e, hilberînên domdar hene. Peşengeha keviran wê du rojan vekiribûmîne. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.